Tu li derveyê welat dijî? Tu penaberekî siyasî yî? Gelo, mafê te yê dengdanê heye yan na? Fêrbûna vê pir hêsan e. Ji bo dengdanê pêdivî pê nîne ku tu xwedî mafê rûniştinê bî. Ne pirsgirêk e ku tu xwedî mafê dû hemwelatîbûnê bijî. Hemwelatîbûna te ya Tirkiyeyê û belgeya bi reqema TC ku vê yekê ispat dike hebe bes e. Şertê bingehîn ê penaberên siyasî ji bo karibin dengê xwe bidin, ew e ku cezayê wan ji aliyê dadgehê ve nehatibe erêkirin. Pir hêsan e. Yekem tiştê ku divê tu bikî ev e. Tê bikevî malpera YSK Gov.tr û di beşa lêpirsîna dengdêran de navnîşana te li ku derê qeydkiriye kontrol bikî. Ger navnîşana te di malperê de derkeve, tenê tiştek tu bikî heye, di hefteya hilbijartinê de tê biçî ser sindoqê û dengê xwe bikardî. Ev jî tê wateya ku divê tu navnîşana xwe beyan bikî. Ji bo vê jî bes e ku heta di doyê Nîsanê bi nasname an jî pasaporta xwe biçî konsolosxaneyên Tirkiyeyê yên welatê ku tu lêyî û navnîşana xwe bidî. Bi hezaran penaber çû konsolosxaneyên û qeyda xwe çêkirin. Ji bîr neke ku konsolosxane ji bo alîkarî û hêsankirina prosedûrên hemwelatîbûnê ne. Hêza wan a binçavkirin û girtinê nîne. Xwedî li vîna xwe derbikeve û dengê xwe bikarbîne.